Strane berhemê War TV ye. Her wesa çêkirina teksta wê kekê Reşo Eyşan e. Awaza wê jî kekê Umer Kurdax e. Her wesa Rênas Kurdax dabeşkirina muzîkê û kekê Enwer mîks û masterîng li derveyî welatî hatiye çêkirin. Gotin ez im. Wekû dastanekê me çêkiribû Xwedê bi rehmîn Şêx Şamo ku xizmeta wî ya ciwan ku pêk ve jiyan û komkirina vî gel û miletî bo başiyê bo pêk ve jiyanê û avakirina gelê Kurdistanê û miletê ev ev miletê ev ên deh sale derbeder. Strana ku ya da borîna salekê serwexekirina Berêz Şêx Şamo ku kesayetiyê herê diyar yê vê deverê çi wek êzdî çi wek menteqe bi giştî ku yekî ji wa kesayetiya ye ku şolê tu yî şîntilê tu yî heta hetayê dê li vê menteqê diyar bin kesayetiyekê Mandîne Nasiyê gelek xizmet kirî, taybet bû texa genca, texa roşenbîr û hunermenda. Stran bi dengê hunermend Rekîş Seyranî hatiye gotin. Straneka çawa bijîn dastankî ye ku tiştekî gelekî ruhî ye. Eve çend roj e kar ser dikein ku ev rûke roja yekê ya wênegirtinê ya şotînkê ye. Bar dikem du sê rojê dî dê şwênegirtinê bi dumahîkê di. Êdî bo hevdeyî vê mehê. Ku roja hejdê werîna salekê ye ser vexerkirina wî, dê ev strane hazir bît û dê te belav kirin.